Piştî Federalîzma Demokrat li Rimêlanê hat îlankirin, welatiyên Efrînê daketin cadan û kêfxaşiya xwe aşkere kirin û dîlanên şahiyê gerandin. Berdevkê Koalîsyona Sûriya Demokratîk Birêz Selem Hisên ji Dengê Amerîka re wiha got. Vê dawiyê dengkirin çêdibe li ser sîstema federalîzmê ji bo Sûriyeyê. Ev pênc sal in krîza Sûriyeyê dest pê kiriye, gihîşte astakê ku artak çareserî jê re pêwîst e. Ger em binêrin çareserî ji Sûriyeyê re tenê sîstema federal dikare Sûriyeyê ber bi aramiyê ve bibe. Yanî tenê ev sîstem dikare Sûriyeyê bihêle welatekî yekgirtî bimîne û parçe nebe. Ji ber ku ev şer gihîşt astekê ku Sûriye dixwaz hinek dixwazin Sûriyeyê parçe bikin. Tê xuyakirin ku piştî pênc salan ji şerê Sûriyê û endabûna riyên çareseriyê, welatî bi hêvî ne ev projeya nû xastekin wan pêk bînin. Vî pênc sal in vê herba di nav Sûriyê de çêdibe, di nav miletê Kurd û Ereba de çêdibe, parçebûnek pir pir mezin ket mabênê her di mileta. Ez bawer nakim ku federaliyê tek re biftirîne vê di parçana bi yek Kurd û Ereb, bes em bi hêvî ne ku federaliyek helik Ew projek projek serkeftî be ji di rewşa niha de yanê em tê de diîşin. Hejmarek ji welatiyan dibînin ku ev federaliya ku hatiye îlankirin ne tê bikaranîn. Ji ber ku dijmantiya navbera pêkhateyên Sûriyê nehatiye çareserkirin û ne tê jibîrkirin. Ragihandina ev sîstema di evê demê de ez ne pê re me. Min pir dixwest no ev sîstem piştî demek ji guftûgû li gel pêkhateyên Sûrî bi temamî bêt û û ji netîcê hêwarekî Teve pêkhateyên rûniştî li Sûrê bêt ji aliyekî tenê ve û helbet îcmaek kurdî li ser tine wek tesewir he eno nirîna mujtema dewlî li ser ne zelal e. Ji ber vê min pir dixwest eno hinekî bi derengî kevê. Hêjayî gotinê ye tevî nerazîbûna hin aliyan li ser îlankirina federalîzma demokrat li bakurî Sûriyê. Lê tê xuyakirin ku hin rehetiyê dike dilê Efrîniyan. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.